Çemçemal, Venedik û Têrkan çi eleqeya van hersiyan bi hev re heye? Pêşî ev li ku derne. Çemçemal bajareke li başûrê girêdayî Silêmaniyê. Venedik belkî binavê din Venice wekî hûn dizanin li İtalyayê ye û li dinyayê navdar e. Têrkan jî li Amedê herêmek e. Ê baş e eleqeya wan bi hev ve çi ye? Meseleya me îro Çemçemal e, loma em her duê din jî bi vê ve girê didin. Çemçemal navçeyeke piçûk e. Her ku çûye mezin bûye, li bi dîroka xwe gelekî kevnare ye. Tê gotin ku heta Asûrê, heta Sasaniyê dîroka wê diçe. Ciyekî piçûk bûye, lê berê jî ciyekî navbendî bûye û aniha jî navbendî bûye. Demekî ji ber ku li ser rêya karwaniyê navbera Kerkûk û şare Zûrê de bûye, însan hatine wê derê bajar mezin bûye. Di salên şêstî de hefteyî de ji ber polîtîkaya erebkirinê gelek însan ji Kerkûkê çûne Çemçemalê. Di dema Enfalê de jî gelek însan dîsa çûne li wê navçeyê bicîbûne. Bi vî awayî nüfusa serjimariya navçeyê zêde bûye, bilind bûye. û vê navçeyê gelekî şehîd jî dane di dema Enfalê de. Lê ev navçe ne bi dîroka xwe ne jî bi ev şehîdên xwe zêdetir jî bi pirsgirêka avê her di rojevê de bûye û aniha jî di rojevê de ye. Her pirsgirêka avê hebûye li Çemçemalê di sed sala bîstî de û aniha jî. Kî bûye berbijêr ji bo parlemenê, ji bo mebûsiyê gotiye ez ê vê meseleyê çareser bikim. Di hilbijartina 1978 de, yani wan deman yekî bi navê Ehmed Mela Kerîm ji bo parlemena Iraqê dibe berendan. Tê Çemçemalê gelekî xeberîde propagandayê dike. Paşê dibêje problema we çi ye, çi pêdiviyê we hene? Dibêjin li vê derê av tune ye, heftê carekî av mometê, ava me tune ye, pirsgirêka herî sereke ev e. Ew jî dibêje ciyekî wekî Çemçemalê çawa bê av bimîne? Ez ê wisa bikim ku ev der bibe wekî Venedîkê. Venedik bajarekî li nav avê ye. Ew jî wê sozê dide. Paşê çawa dibe helbet ew soza wî nayê cî. Piştî ku Parlemena Herêma Kurdistanê ava dibe jî di hilbijartinan de soz têne dayîn, di 2000 de projeya ava Göktepeyê tê çêkirin, dîsa pirsgirêka Çemçemalê çareser nabe û 2025 de dîsa bi pirsgirêke ava Çemçemalê, Çemçemal bê av e. Têrkan çi eleqe? Têrkan herêmek e li Amedê ye. Di salên hefteyî de heşteyî de wan salan însanan diçû ji cihên dûr bi bîdonan av dianî. Li Têrkanê av tune bû. Ciyekî zûwa bû. û aniha di sala 2025 de wê Çemçemal wekî Têrkan be yan jî wê bibe wekî Venedîkê.